Kî ji kuftê kelundî hez nake? Wela ê pir em jê hez dikin. Kuftê kelundî sihî ye, pir rind e. Yanî jî qewrindî jî pir xweş e bes yanî ê ji meda re çêtir kuftê kelundî ye. Bavkî min rehmetî hewa dixwar medê xwe dêşî ji yanî ê medê xwe dêşê rabikid xwe dêşê ji ber xwe rê qewrindî kuftê kelundî xweştir e û çêtir e. Û me re bibînin sekin çû çêdibe û ji me re like çêkin ji bîr mekin yanî manê vîdyoyê me pir belav bin. Me deam kin kurmancê me bi zet yanî kurmanca em hev di deam kin û saeta we xweş û îştîrakê jî çêkin ji me re bişînin ji heval di xwe re blogê vîdyo heta bibînin û em sekin şîv çû çêdibe. Bergê me birgor nerm kir pîvaz kêro û çîçik kemûn û çîçik qerebîber. Hûna ku em ê goştî xwe biqewirînin û piştî goşt çîçikî qewirî me pîvaz kir nav bes teswîr nebê qusîrê se mekin û xoyê em kê têkinê û seb'a biharat yo bes qerebîber biharê şêrîn hewj dimeşê. Noko em ê rind bavdi re biqewirînin, çîçik zêd jî têkinê manê pîvaz hîn biçermisin. Ano çêbî hazir ano tirsî rind ser sûrbînê çîçikî. Li vê derê em kê birgor bihêrin. Mokîneyê bîr ji dimeşê bes min pir hindik çêkir. Wê ji min di feremê xwe re de çêkir. Hew jî dimeşê yanî. Rind dibe yanî. Wina ku çîçik ard ekê têkme ê xwe tiştî din nokime nişê yo nan dero û porîk av û em ê rind bistrên hev diro. Yanî em ê miz din hetanî orta em ana mere dikê dest xwe sekin hevîr hev di digirê. Wina ku em ê dest pê bikin hano cîmkê xwe çêkin. Û me got jî hanî dîno û bi zêtê jî dimeşe min ku zêt dînoyî min dî hinek bi zêtê çêdikin min eciband min got ez biceribînim rind e pir rind e bi zêtê jî dimeşe hew jî qûle dike ziyano ji ber destî me re dişmitê û naka piştî me ano tenik kir wekî hûn dibînin teban kuftê Kelundî ê em dikin nov mêst yanî pir te ew çûçikin e mezin nokin û noka em ê goşt têkinê. Û em ê dêvê jî bigirin hana wek hûn dibînin. Erana çûçik rindik menzerê xwe şêrîn e. Taban em kê ana filîs milîs bikin. Pir şêrîn bî. Vê siref me xelas kir. Û hevû jî em kê bavê çêkin yanî manê em enwa û gêr pişewe bimînin xelk bavê û nişê jî çêdike çiçik nişê dikine bavê hew jî dimeşê yanî bi zêtê û bi avê sada û bi avê û ayva yanî heva me re çikê xerabî em ê niko çêkin. Di vê derê ekê gê gulûk bikim û xelis bîçî. Yanê manê hemin pîşê me re hazir bê. Û heva me yek din jî pîşê we çêkin. Yanê me re muhawele dike ge goşt destî me re bizeliqî dero gî me re pok bike dûrê. Qosir me re konê teban. Û kona me gî temam kirin, min di dijî mezin çêkirin. Li vê derê min av da ser êr û xweyê min kirê. Wekî bêlim bes av kelî em ê dest pê bikin kufte di xwe têkinê. Û em ê bêlin noko bi kelê, kufte noko di birûşê do li jêr e. Wextê di kelê mere çû zonê nû kelî xelas kufte. Silav bikun li binî birûşê paşê radibê hildikişê jûr. Yan ne nû bi ser avê kevê bes ji binî birûşê dertê jûr. Sakin wekî hûn dibînin wana ye. Hinek jê bi ser dikevin, hinek yanê bin do çîçkî em ê ku derxin orto temam çêbîye. Û me difakî kelondin. Nikul vir em kî nêst bikelînin, me çik ort kirê, çîçik xwe em kî têkinê. Yanê avê nokimê û noko em ê taban tim hono tevdin heto dikelê. No me şem berdin. Anê most neqeti û hono kelî sekin quling bînê gêndijî û poşê kîçik dilî we xost ûn konin hevo germi şorbe emê kufta têkin nov û bixwin. Hono ye. Saeta we xweş.